Hevrêzkarê Giştî yê Desteya Bilind ya Danûstandinên Cinêfê ya bi ser Opozisyona Sûrî ve Riyad Hicab ragihand ku ew ne geşbîn e ku danûstandinên Cinêfê bi ser bikevin, ji ber ku rejêma Esed dizane ku her çareseriyek siyasî ji bo rewşa Sûriyê tê wê wateyê ku Esed û rejêma xwe wê werin rixandin û tu berjewendiya wî di çareseriya Sûriyê de wê tune be. Û di heman mijarî de Hicab dibêje ku ta niha komelgeha navdewletî nikariye qotiyek şîr derbasî deverên dorpêçkirî li Sûriyê bike û ew yek tê wê wateyê ku komelgeha navdewletî ne cidî ye ku çareseriyek ji rewşa Sûriyê re bê dîtin. Riyad Hicab her wiha ji aliyekî din ve dibêje ku ta niha ew nizanin çi rêkeftin di navbera Rûsya û Amerîka de li ser Sûriyê hatiye girêdan û dide xuyakirin ku helwêsta her yek ji Amerîka û Rûsya nezelalî tê de heye û metirsiya xwe ji wê nezelaliyê dide diyarkirin. Û dibêje helwêsta opozisyona Sûrî zelal û eşkere ye ku qonaxa veguhêz li Sûriyê dest pê bike bê ku Esed di nav wê qonaxê de hebe. Hêjayê gotinê ye ku helwêsta rejêma Esed ew e ku eger hikûmetek di encama danûstandinên Cinêfê de hat dirustkirin, di nerîna wan de ku heman hikûmeta berê wê were serrastkirin ango hin kes ji opozisyona Sûrî û hin kesên serbixwe wê werin tevlîkirin û opozisyona Sûrî vê nerîna Esed red dike. Zêd Hesen, Ark.